آنها نیو استانبول درکتیه لو ماجی دربه بالایه مجی گوت امیرو لبه استانبول والا لدربه به ویدیا خو بکشین اب انسان چما درکتنه جبرکو ججنا قربانه هیه و نهروش بطلانه یا فرمی هیه هر کس کتن ره هر کس چوباره خو چو گنده خو چو باجاره خو دما ججنا قربانه تی گوتن قربان سرجه کرن تی بیرا انسانان دو ججنا قربانه ده گلکی حیوان تینه سرجه کرن و انسان گلکی گوشت خون tam jî em dixwazin li ser vê yekê bisekinin. Helbet goşt tiştekî xweş e lê kesên ku kolesterola wî hebe yan jî wê hebe goşt di heman demê de talûke ye ji bo wan talûke ye. Di vê cejnê de yên ku tune bin helbet rewşa wan cuda ye lê yên ku hebin pir goşt dixwin û yên ku kolesterola wan hebin divê hay ji xwe hebin. Bi taybetî goştê sorkirî ji bo kesên xwedî kolesterol talûke ye. Goşt kolesterolê bilindtir dike û ev yek tesîrekî neyînî li mirov dike. Divê vî yarî de mirov haydar be. Ji goştê sorkirî wê de tir goştê kelandî mirov tercih bike baştir e. Li gel her tiştî dema goşt bê xwarin li ber divê serete yan jî keskayî hebin. Bikaribe wê seviyeyê wê astê çê bike. Dîsa jî yên ku kolesterol hebin bila hay ji xwe hebin. Di cejnan de tiştekî mir jî heye pir şêrînî tê xwarin bi taybetî jî şêrîniya ku jê ra dibêjin baklava. Baklava bandorekî xirab li kesên ku xwedî şekirin dike yanî kesên ku nexweşên şekirin divê xwe ji şêrînayî dûr bigirin. Baklava di van salên dawî de li gelek bajaran gelek tê firotin. Li Hindiyan gelek buhaye li Hindiyan jî gelek erzan e. Çima ciyên ku erzan e şekir bikar nayînin glîkoz bikartînin. Ev glîkoz ji bo nexweşên şekir hê xirabtir e. Hûn çawa vê yekê fêm bikin? Dema mirov baklava xwar eger pêdivî pêdît ku bi ser re avê vexwin bizane ku ew baklava bi glîkozê hatiye çêkirin. û baklavayê erzan jî mecbûr bi glîkozê têne çêkirin ev yek ji bo nexweşên şekir hê xirabtir e. Mirov dikare bawekî din jî tesîra vê baklavayê daxe ew çi ye? Ew jî piştî xwarina baklavayê ve xwarina qehweyê bişîr. Em vê dibêjin divê cejna qurbanan de ji van her duyan jî xwe biparêzin. Helbet însan nefsê wan heye dixwaze bixwe lê qet nebe bila hindik bixwe. Cejna qurbanan ji alî mislimanan ve tê pîroz kirin guhdarên me hevalên me ê misliman bila cejna wan pîroz be.